Hêvîdar Heranî nûçegihana me li gel me hazir e ji bajarê Kobanê. Hêvîdar dema te xweş be niha Navenda Çavdêriya Sûriya Mafê Mirovan nûçeyek bi vî rengî daxistiye dibêje çeteyên El Emşat û Hemzat yê girêdayî dewleta Tirkiyê di bin sîwana Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî de ne. Dibêje kargeha çemento li bajarê Kobanê talan kirine, dizîne. Weke çawa li gundên bajarê Kobanê kirine êdî wisa li wê kargeha han jî kirine. Heta kîjan astê ev nûçeya han rast e? Belê a rast ji bo te û hemû bînerên Ronahî TV dema we baş be. Ji xwe bajarê Kobanê ev zêdetirî meheke di dorpêçeke giran re derbas dibe. Xelkê koçber taybet yê ku ji gundewarê bajarê Kobanê hatine li vê derê bi cih bûne. Taybet em bêjin ku gundên Çelebiyê, navçeya Çelebiyê li wê derê jî piştî ew levkirinê hatî çêkirin, piştî ew komên çete, komên çekdar yên girêdayî hikûmeta Şamê her wiha girêdayî dewleta Tirk ya dagirker ku gelek ji wan gundan mal û milkên wan hatin wêrankirin û talankirin û şewitandin bi taybet Kurdên ku agahiyê xwe ji wê derê girtine yên ku wêne ji wan re hatine, dîmen hatine, tiştek li ser hevdû nehiştine. Ji mal de bigire, ji taqayê wan bigire, ji motorên wan bigire, erebeyên wan bigire tiştek li ser hevdû nehiştine. Xelk vê yekê, vê nerazîbûnê nîşan dide ku tevî ev derketina wan derketin lê li pê xwe jî tar û war kirin malên Kurdan. Bona vê yekê jî yek ji welatiyên gundê Nûr Elî yê girêdayî navçeya Çelebiyê bi xwe bi me re ye Avaşî Misto mala wan bi temamî mala ku ew qasî sal dabûn ser hev rastî jî kesekî ji wî gundî nema û tiştekî wî nehatiye dizîn ji bona vê yekê niha bi me re ye Avaşîn Misto. Avaşîn destpêkê bira canê we sax bê. Bi çi rengî, bi çi awayî agahiyê we tê gihîştî piştî ku ev komên çekdar ji gundê Nûr Elî derketin, wêne jî ji we re hatibûn, bi çi rengî ev dizî û talankirin hate kirin? Dema te ji xweş be, hêvîdar. Niha ji xwe wekî tê zanîn derbasbûna çekdaran yekser dema ku derbasî alanên me li Sirînê bûn, derbasî gundê me bûn. Gundê me gundê Nûr Elî ye, li ser riya Înforê dikeve. Û gundê me jî bi temamî nîvî gund ereb in, nîvî gund jî kurd in. Dema ku çi derbasî gund dibin yekser derbasî mala me dibin. Bawer im berê agahî jî girtibûn ku mal bi malbatekî welatparêz tê naskirin. Malbatekî ku bavê min jî di nava şerê Kobanê de cihê xwe girtiye û heman demê jî tevahî niha di nav rêxistinê de xwedî ked in. Lewmanî taybet derbasî malê me bibûn. Malên me talan kiribûn, wêran kiribûn û tê de jî xwe bi cih kiribûn. Hejmarekî pir mezin li gorî agahiyên ku gihiştine destê me ji kesên hana li gund mane. Hejmarekî pir mezin di mala me û mala her sê birayê min jî malê xwe taybet li wê derê hene. Ji ber ku hemî zewicî ne malê xwe li wê derê hene. Di hundirê malê me de mabûn û malê me jî bi tevahî talan kiribûn, wêran kiribûn, agir berdabûn êkî û mal bar kiribûn biribûn. Yanî heta şirîtên di dîwar de jê kiribûn. Yê ku bi wana re natiye rakirin jî bi temamî giştî agir berdabûnekê jî û belge jî gihîştin ber destê me. Heman demê jî mesaj jî ji me re rê dikirin digotin bila werin xwe teslîm bikin em tiştekî naynin serî malê wê wan. Mesaj ji bo birayê min jî rê dikirin ku birayê min jî di nava cebheyê şer de cihê xwe girtibû ta ku axa xwe welatê xwe biparêze mesaj ji wî re jî rê dikirin digotin bila Warê xwe teslîm bike em ê tişt ji bo wî nakin ama bi gundiyan re jî gotibûn wî teslîmî radestê me bikin jî em ê ji we re gelek tiştan bikin. Û diyar bû jî ku piştî derketin ji wê derê mal talan kirin, wêran kirin, diyar bû ku kesên biyanî wekî Tirk jî di nav de hebûn û qiyadeyên li wê derê cihê xwe digirtin yê Emşat û Hemzat bûn jî ji ber ku ser dîwaran jî nivîsên xwe Tirkî jî hebûn. Û yê erebî. Ez pirsekê bikim, ew bilgeyê ku di dest we de heyî çi ne? Sûret in yan bi çi rengî bû? Sûret jî dest me de hene û û vîdeo jî dest me de hene. Em dikarin radestî we jî bikin li vê derê jî niha pêşkêşî her kesî jî bikin yanî. Em dikarin xwe bidin xuyakirin. Niha li vê derê bidin xuyakirin nivîsên tirkî. Tamam niha li vê derê nivîsî tirkî ye. Heman demê li vê derê nivîsên erebî nivîsandine. Emşê, Ebû Emşê el-Qiyade, heman demê li vê derê heta em dinêrin, heta deriyên me, malên me, heta derî şikênandine, heta taqeyên şemsî yanî yê me danze heb danîbûn. Rakirine, 5 heb jî mane, her yekê guleyek lê dane ta ku tu ti sûdê jê wernegirî. Heman demê tu diyar e ku li dijî xwezayê çiqasî heta êrîşên xwe li ser xwezayê hene. Li vê derê çîçekên me agir berdanê kî me jî dane qarşê hevdi. Heman demê li vê derê mala me bi vî awayî bû, niha jî piştî wan bi vî awayî bûye. Yanî belge di nav destê me de pir in. Malên me malekî pir bû. Yanî mirov dema welatiya ki jiyan dike tevahî jiyana xwe dixe wê malê ku ta dikaribe bi rewşekî herî xweşik jiyan bike. Dema bi vî rengî jî têye talankirin tu dizanî diyar e kesin li wê derê nehatine çêkirinekê çêbikin. Hatine milet talan bikin, milet wêran bikin. Yanî bawerî bi vana neyê kirin wê xizmetiyekî bi çi rengî ji welatiya re bikin. Heger mala me giştiye vê rewşê wê kî dikaribe ji bo va malê me ku giştî vê rewşê ji me re alîkar be yanî. Kesên ku bi vî rêbazî bi vî aqilî tev digerin zaten diyar e nikarin tiştekî ji gel re bikin û hin zêdetir dixwazin gel wêran bibe, talan bibe tiştekî wan jî nebîne yanî. Niha çûyîna gund bi ewleya ango bi awayekî temamî hatine vekişandin? Niha çûyîna gund li wê derê temamî natiye vekişandin. Ji çend nuqteyan derketine ama çend nuqteyên din jî milîn din xwe bi cî kirine. Yanî bi temamî li gorî agahiyên cem me heyî em li wê derê re dikevin têkiliyê temamî ji tevahî gundan derneketine. Heman demê jî cihên hane ku jê derketinî ku agahiyên xwe jî hene ev malbatana welatparêz in. Rojane carekê wekî mudahamakê tên wê derê binêrin ew malbata ziviriyane cî xwe ya neziviriyane. Ji xwe ev zêdetirî heyvek bûye em ji mala xwe derketine, malbatên me jî hemî li vê derê ketine ser hevdî di rewşekî zehmet de derbas dibin, heta niha em nikarin bizîvirin wê derê û rewşa Kobanê jî diyar e rewşekî milet hemî ketî ser hevdî ye. Ne mal têne peydakirin milet. Malên kirî bibîne ji ber ku ji gundan ji 49 gundan milet hat vekişiya kete bajar. Niha jî hinek dizîvirin hinek yên jî rewşa malê wan hîn ne temam e û ne aram e jî ku bizîvirin. Lewmenî em zehmetiyên di vî milî de pir dikişînin. Bira canê te û malbata te û xwişk û birayê we sax bin. Îşallah di demê pêş de bi ewletir vegerin malê xwe. Tu sax bî gelek spas lê ema em jî Hêvî û daxwazekî me heye her kesên hane ku derdikevine li vê derê û dibêjin pêwîst e di vê derê di Sûriyeyê de Sûriyeyên Sûrelî yan kesên xwedî nasnameyê Sûrî tenê li vê derê bibînin ji xwe serkêşiyên wana yê derbasî mal û malbatên me jî malên me talan kirînê serkêşiyên wana jî qiyadeyên wana hemî Tirk bûn û diyar e di nava belgeyan de. Her hebî gelek spas. Spas xweş. Belê a rast ji xwe yanî wekû belgeyên di dest welatiya gundê Nûr Elî bi xwe de tevî ku vekişandinek hebe lê hîna li hin gundewarên derdora navçeya Çelebîye hîna çûne û hatinê wan çêdibe hîna xelk bi awayekî temamî nikare derbasî malan bibe. Me dît ku kiryarên komên çekdar yên girêdayî hikûmeta Şamê û bi serkêşiya dewleta Tirk jî ku çawa nivîsê xwe li ser dîwaran xêz kirine, çawa mal û milkên van kurdan, van kurdên welatparêz talan kirine. Di roja îro de jî bajarê Kobanê pirraniya dibistanên hane ku xelk tê de lê bi cih dibin, ji gundewarê Çelebiyê ne. Pir kes nikare heta niha jî bizîvire malên xwe. Lê dîsa jî werza duyemîn ji dibistanê ye. Dibistan bi awayekî temamî niha rawestiyanî rawest hatine rawestandin. Tevî ku dibistanek vala bibe, dibe ku hemû dibistan bi hev re vala bibin, hemû koçber bizêvirin cihê xwe ta ku dibistan bi hevdu re vebibin. Rewşa Kobanê bi zor û zehmetî hîna mehek û nîv zêdetir e li vê derê bi zehmetî derbas dibe. Ji xwe doh jî Rêveberiya Sûtemeniyê wekû alîkarî ji bo ev dorpêça ku heyî tîpên gazê bi awayekî bê nirx li ser her malbatekî Kobanê 9600 tîpên gazê li ser malbatên Kobanî belav kirin wekû alîkarî kesê ku negihîştine jî wê siba wê biborînin wê di defeya duyemîn de dîsa bi vî awayî bê berdewamkirin. Mijara sûtemeniyê jî tenê yek car 25 litre hatin belavkirin ew jî kêm e li gorî rewşa Kobanê ku di demeke sar û zehmet de û îsal jî bi taybet bîtir hate xerickirin ji ber ev dorpêça ku heyî rewşa Kobanê bi giştî bi vî awayî berdewam dike. Hêvîdar em dixwazin di vê agahiyê hinekî ji me re zelal bike. Mazota ku hatiye belavkirin serê her malbatekê 25 litre ye. Erê Aras, beriya du hefteyan hate belavkirin. Îsal ji ber ku her sal di em bên hefteyekê de ilem carek di du derbasî Kobanê dibû lê ji ber dorpêça heyî ev nêzî du meh ne tenê du caran mazot derbasî sûtemenî derbasî bajarê Kobanê bû. Cara yekemîn ji bo aş, firne, nexweşxaneyan bû tiştên sereke ji bo ku neyên rawestandin. Ya duyemîn jî ji ber ku xelk hejmara wan pir zêde ye tenê her malekê 25 litre Rastî jî kêm bû, hin nerazîbûn derket lê Rêveberiya Sûtemeniyê ev yeka da diyarkirin ji ber hejmar kêm e, me xwestiye ev sûtemenî bigihêje her malekê Kobanê ji bo wê me tenê dikaribû 25 litreyan bigihîjin her malekê û gorî ku bi dest wan keve jî wê di demê pêş de hîna jî bi vê xelkê re bibin alîkar. Hêvîdar gelek pirs tên di derbarê geşedanên li Kobanê bi taybetî di hêla meydanî de. Ji aliyê leşkerî ve rewşa leşkerî li bajarê Kobanê xalên hevbeş bi çi rengî birêve diçin, gelo tişt dibin pirsgirêk diqewimin li wê de? Aras gava yekemîn ji lihevkirina navbera Hêza Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê ya Demkî ve xala yekemîn li navçeya Şêxler hat destpêkirin bi awayekî wekû destpêkirina civînekê ku êlên rûspî û êlên yê gundewarên derdora wê ji Kurd û Ereban li hev du civiyan li wê derê xala yekemîn neh nuqteyên hevbeş li Şêxler çêbû. Piştî wê jî beriya çend rojan li navçeya Çelebiyê xalekî hevbeş hate çêkirin heta nêzî Mefreqî Ebû Sirra. Rastî jî heta niha wekû pirsgirêkekî cidî, wekû ku ti mijarên wisa zêdetir derkeve pêş derneketiye. Hîna xelk li bendê ye ku bîtir ev gundewarên derdorê hîna nuqteyên hevbeş bên çêkirin ango werin yanî bi temamî werin kontrolkirin ku komên çekdar di wir de nemûne nemane û ta ku dîsa jî derbas bibin. Yanî em bi awayekî giştî dikarin bêjin ev nuqteyên hevbeş yê ku hatiye çêkirin bi awayekî baş derbas dibe yanî bi awayekî erînî tê birêve birin. Belê. Berî ez xatirê xwe ji te bixwazim tenê pirsek maye ez vê yekê ji te bikim hêvdar. Kar û xebatên firneyan bi çi rengî berdewam dikin, ardê xwe ji ku tînin, sûtemeniya xwe ji ku tînin, sîstema belavkirinê li xelkê çawa ye? Belê Aras me ji xwe re ji xwe bi bîr anî ev mehek û nîv bûye li ser dorpêça ser bajarê Kobanê. Rastî jî pir zehmetiyekî mezin tê jiyankirin bi taybet ji ber ku niha meha Remezanê ye lê li bajarê Kobanê hesab bike ku ev mehek û nîv e rojiyê digirine ji ber nebûna derfetan. Yanî ev aşê hane ku dişixulê ev ardê ku heyî yê berê gorî ku di dest wan de heyî. Rastî jî firneyê ku niha dişixulin çend firneyê ne, taybet jî xelk zêde ye, tîra vê xelkê nake. Yanî tiştê ku di lojîstîka wan de yê berê mayî her ku diçe kêmtir dibe. Firne qerbalixên pir mezin li ser hene. Him sûtemeniya ku heyî jî gelo wê heta kengî têrê bike ev jî gelekî kêm dibe. Her ku dorpêç zêde dibe her ku derfet Kêm dibin tevî ku bi hin riyên taybet hin ku em bêjin riyên qaçax tên têra xelkê nake pirsgirêka bajarekî çareser nake ew alîkariyê ku derbasî bajarê Kobanî bûne ji Netewên Yekbûyî ji xelkên Bakur û Başûrê Kurdistanê derbasî bajarê Kobanî hin ji wan alîkariyan jî hebû lê ev ne tê wateyê ku pirsgirêka rakirina dorpêçê li bajarê Kobanê çareser bûye. Belê. Gelekî spas Hêvîdar Heranî bi hêviya di zûtirîn dem de ev dorpêça heyî ya ji hêla hikûmetê ve wek gelek gavên ku di navbera her du aliyan de hatiye avêtin ev jî yek ji wan gavên bingehîn e bi rastî ku ev dorpêç rabe. Gelek spas ji bo te û kamîrevanê te ku em bi awayekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me bûn.